Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe dîsa li Botanê, gundê Zirîstîn, nêvbenga Cizîra Botan û Silopiya Rengîn em çend nêrînên gotinên dayik û xwişk û birayê xwe bibisînin, kerem kin em hev re kolanên Zirîstîn bigerên temaşevanên hêja û delal. Xêr tu xwe bidî nas Navê min Ebdulhekîm e. Birê Ebdulhekîm çawa yî tu baş î? Elhemdulillah baş e Xwedê ji te razî be. Hûn xêr hatî, hûn ser çava hatî. Sax bî spasê te. Ji xwe gund em hatî yekemîn me tu dîtî. Pêtî keyfa me hatê. Me got birayê em ê çendî pirs jî bikî. Jiyana gundê Zirîstîn û ser çi ye? Jiyana gundê Zirîstên îro çiftçîlix e, zeraet e yanî, heywancilix e û êraq e. Îro li gora vê di wî zemanê he sala 2022 divê îro zeraet xwedê wekîl e gubre hingî we giran bîye, îlac giran bîye hîdû zeraet jî nayê kirin. Û êraq jî hûn zanî xeberê hewa ji dinyayê heye îro êraq jî taze naşixule. Qapiyê me jî piştî siqintiya wî heye. Heywancilix jî Îro ew jî kêm bûye, hingî we ka wê, ceyê wê, yemê wê giran bûye, hêdûş a kesê nayê. Abje em memleketê me îro jiyana wê ser va tişte, va her sê tiştê hene. Îro ev her sê nebêjin milet bivê nevê mîn li birçî. Bes binya çiyê Cûdiyê Mirada çiyayê Botanê de dewlemend û pîroz e, her 46 welatên cîhanê zane. Derwey binya çiyayê Cûdiyê Mirada tu kes namîne birçiye dibêje. Tu ji me re behsa çiyayê Cûdî bikî. Çiyayê Cûdî Rebbil Alemîn zemanê Nuh aleyhîsselam 950 sala Xwedê Teala li Qur'ana pîroz de behsa Nuh aleyhîsselam kiriye gotiye 950 sala teblîx kiriye. Piştî teblîxê hinek kitab li bêje 1250 sal hin li bêje 1350 sala emr kiriye. Piştî va qasê 950 sala teblîx nêv qewmê xwe de kir, got ya Rebbil Alemîn tu ji min çêtir dizanî eva qewmê min ve 950 sala ez jê re li bêjim baweriyê neayîne hêdû. Rebbil Alemîn Xwedê Teala emrê Cibraîl aleyhîsselam kir, got here Nuh aleyhîsselam jê re gemigî çêkir. Em ê heyata Nuh aleyhîsselam hema lê kurd bêjî. Piştî Xwedê Teala emrê wî kir gemî çêkirin beriyê de. Hingî behr nebîn beriyê de çêkir. 950 sala wî ji qewmî re got, ewî qewmî got ev fikê mergo hewa însan gi holê ye evel beriyê de gemiyê çêkî. Yanî behr neyî, av neyî, tu tişt neyî mergo holê ye hewel got nexê. Pêxemberê Xuda bî, Xwedê Teala wehyê rê kir jê re Cibraîl aleyhîsselam hanî jê re gemî çêkir. Çiqa heywanata li dinyayê de êkî nêr êkî mê. Çiqa havalên wî ji gemiya sar bî û dinya Xwedê Teala emrê avê kir ji erd û asîmana her du Xwedê Teala av derê xist. Bêjî gemiya Nuh aleyhîsselam 906 heyîva ev gemiya her ser dinyayê gera. Xwedê Teala Nuh aleyhîsselam dua kir, got ya Rebbil Alemîn tu min boyî derê bereketlê. Rebbil Alemîn emrê gemiyê kir, anî ser çiyayê Cûdî sekinand. Nesla Nuh aleyhîsselam kuriyê wî jî û pîrega wî jî îman neanî, ew ji xeniqê ew ji çûn. Piştî Nuh aleyhîsselam ha ser çiyayê Cûdî sekinî, menteqa Şirnex delbêje heştan heye, ew gundê Nuh aleyhîsselam e. Piştî tofanê dinya hemî şere bila biye. Çiyayê Cûdî, çiyayî weqa mezin e, weqa mubarek e, piştî Adem aleyhîsselam îkincî boyê dinyayê Nuh aleyhîsselam e. Piştî dinya hemî şere bila biye, çiyayê Cûdî, menteqa çiyayê Cûdî mezinê cimî ê dinyayê ye. Bila xelkê ha bizane hey îhtiraza hina hebe ji eva Qur'ana Kerîm. Sulala wî sê kurjê mayîn e, ev dinya hej wa her sêga çêbiye û dinya bila biye mezinê dinyayê çiyayê Cûdî ye. Zuriyeta Nuh aleyhisselam e. Em menteqa he menteqa çiyayê Cûdî ye, bereketa çiyayê Cûdî Xwedê Teala li Quranê de piştî Nuh aleyhisselam dua kir, got enzil mubareken ya Rabbî tu min boyî dere bereket lê hase çiyayê Cûdî. Çiyayê Cûdî zengîniya çiyayê Cûdî cimî'ê dinyayê bigerê wey zengîniya çiyayê Cûdî nînit. Çiko Xwedê Teala li Quranê de behs kiriye. Nuh aleyhisselam ha wê derê dinya he ji wê dê bilav bî. Zaten niho tirba Nuh pêxember selatü vesselam jî Cizîra Botan e tirba wî yanî. Sê şeklê wê hene. Kitab li bêje, bêje Cizîra Botan e, bêje cêmayê he li Iraqê. Bêje va her sê ama heyata pêxembera mo nika ji pêxembera biştexile. Çiko li hemî deran e. Tu kes nika bêje wela Sabil filan derê ye. Eva he ne belî ye. Çunku cihê pêxembera hemî der ye. Pêxemberên Xuda ne, Xudê Tealekî ne pêxember, mezinê qewman e, gotiye rêberê însanan e, çiqa însanê îro ji li dinyayê de, çiqa însanê pê Qur'ana Kerîm pê gotina pêxembera rê ve biçit, şaşbîn ji wan re nîne, xeletayî ji wan re nîne. Lê malesef îro em xerabî ne. Pê gotina Qur'ana xwe em rê ve naçî, sebebê wê çi ye? Xwedê Teala gotiye, gotiye misilman hemî birayê êk in. Çi şeklî gotiye birayê êk in? Bo çar bi birayê êk. Rebbil Alemîn gotiye te çawa ji xwe re bivê lazim e te ji birayê xwe yê misilman re jî bivê. Te çawa ji xwe re viya te ji birayê xwe re viya ha hingê mo misilman e. Îro çi got em ne li xêra êdû de nî, em destê xwe nadî êdû, em Hijê dû nakê tu dibînî çi ji me hatiye. Cimî'ên dewletê me yê musulmana hemî îro em xerabîne. Kî bê kuştin hal bike gelek musulman ser êdû aciz bû. Gelek xemgîr bû. Destê xwe bide êdû îro em nexweşiya êdû gerê eva he xeletayî mezin e. Tu sax bî, tu her hebî. Me wextê te jî hûrî stand. Spasiya te dike. Tu bimînî xêr û xweşî de birê Evdilhekîm. Ser serê birê xwe hatî û ser çava hatî. Daxwaziya me em dua kî, em bêjî ya Rebbil Alemîn 99 navên te hene, 100 rehmên te hene, te rehmiya xwe rêkîye vê dinya he 99ê mayil Roja qiyametê. Em vê talaba heştakî ya Rebbil Alemîn tu me misilmana hemî bigînî êk. Tifaqa me kurda jî çêkî, em kurd jî aqil bûyî ji xwe re, em ji wey dinyayê biratîgî, biratîgî misilmanetî her çar parçeyê me yê Kurdistanê jî her çar parçe jî wilo destê xwe bidî ê dû tifaqa me hebe em talaba me ji Rebbê me em bê ya Rebbil Alemîn tu mezinên me tu tifaqa wa çêkî. Tu êkîtiya wa çêkî, tu ya mala ji hemiyê çêkî. Tu sax bî, tu her hebî, em spasiya te dikê bimînî xêr û xweşî. Ser serê birê xwe hatî, hûn ser çava hatî, em ji teşekkûrê ji hewe kî, hûn ser çava hatî. Birê navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê me Evdirehman, Evdirehmanê Mehmed Evdirehmanê Feteh, ez ji gundê Zirîstên. Hûn ji xêr û silamet hatîn. Tu sax bî, tu her hebî. Birayê Evdirehman tu çi karê dikî vî gundê Zirîstîn de, tu çi. Dê bira şertên dinyayê hemî îşê em mecbûrî dikin. Em çîn Iraqê, em heywan xweyî dikîn û em ziraetê çînîn û em welê jî geçima me salamî jî nabin. Em yatiştirmî jî nakin. Belê. Tişt giran bîne filan. Xwedê tişt giran bîne û geçim gelê zehmet ye tişkî. Erê Xwedê. Wê dî te îsal çi çandiye? Xwedê me dexil çandiye û wekî dî me tişkî neçandiye. Cihê hewe jî maşallah gundê hewe gelek xweş e. Hem deşt e hem zûzan e. Mesela berf pîş berê hewe heye û vê de jî hovîn e hemû mûvje hingî dinya vê de xweş e. Cî dî jî bi tinê jî bi xweş e. Şertê huzîr e. Erê Xwedê. Xweş e gundê hewe em gelek xweş dibînî yani. Belê Xwedê gund xweş e elhemdullah xweş e. Em hemî mirovê nêkî pizmamê nêkî xeyîb tê de nîn û. Hûn hemî miletê tayo ne tê. Belê hemî pizmamê nêkî hemî eynî. Çend gundê tayo vê de nîzîngî. Hewa hene yanî mesela. Tê pirsiyê ji beşîkî beşê em hemî ramazên Quran em wa tiştan nizanîn beşî çê ti zane. Belê. Beşî kî dê em. Beşî wî xezayê hej pêş me be. Belê. Em ê ji wî pirs bikin. Belê wî wî cawê ji te re got. Ew çêtir bêje. Lema gundê tawa zehf in elhemdulillah. Belê. Yê nîzingî zirîstîn kîj gund hene? Xwedê Babind heq heye, Xolan heye û Bilinda Darê heye û Xezayê nêzîk ye û ev çewre hemî nêzîk e. Besta Belego jî ne? Besta Belego, Gowî te ye, belê. Hesano ji xwe mirovê me yê qedîm in, ew jî yê me, ferq nîne. Hesano jê nêzîngî ji xwe. Ew jî yê me, belê. Mirovê me yên Hristiyan in hemî çi. Ew jî yê me. Tu cana çi digerê va bihara va çiyayê cudî de wan tu naçî? Em cudî hemiya jî digerin çawa? Belê. Ama bes gelek xweş e. Gelek xweş. Kaniyên me robarên me ne weye? Xwedê hemî derê cudî gelek xweş. Rastî jî gelek xweş. Erê wala em xweş diçin. Tu naçî Iraqê hêdî? Belê xwedê em çin Iraqê ez duyê hatîm. Ne weye? Ez şê duyê hatîm. Tu diçî kî bajarê mesela dema tu çi wê dê? Em çin Erbîlê. Başka? Em hema çin Erbîlê ya me Erbîl a standart Erbîl e. Bes Hevlêr. Hevlêr eh belê. Hûn cana çi digerê jî an hema hûn barê xwe bar valetî û derdikevî tê. Dikîn û em derdikevî sekin nîne. Xwedê cana nanxwarin jî nîne. Ger nîne. Ecele. Herin kelha Hewlêrê bigerên, serûnguhên wê yanî gelek derên xweş hene yanî. Em geroyîne em hemî dewa jî geroyîne. Lê wextê tu çi Iraqê tu ser ebê çi Iraqê tu yê firsata te nîne. Vê tu xusîsî biçî ser xwe bigere belê. Wekî dî tu nikarî. Tu cana xisûsî tu xwe te gotiye ez ê biçim bigere ji xwe re vada bigere. Ez xwe xwe çûm ez dûrê 20 roja ji mam. Em pê tu kî de xweş mesele de tu derên tu li gerê yanî derên te keyfa te. Hewlêr xweş e, Duhok xweş e, erdne Zaxo ji xwe tirbê Silopya gele nexweş e. Erê Quran. Wê de jî xweş e ya. Na Xwedê Zaxo nexweş e. Ferqa yê Silopya nake. Erê wellahî. Erê Quran. Pira delalê dewlemend û pîroz e yanî seringuha wê gelê cihên xweş hene wan e. Ne li keyfa te ez. Xwedê ne li keyfa min e. Ê nexwe here Ranya, Şiledizê, Amediyê wê dê nesekine ne baş e. Wî ne wada jî. Lê em hemû we behsa we de nakin. Xweş belê. Ê de bila tu her hebî tu bînî xêr û xweşî da spasî te tî. Ser çava jin hatî xêr û silamen hatîn ser serê bira ser çavê. Dayê ka tu çanê ebe destê te. Ser serê min dayê. Xwedê te gelge bê. Ser çavê diga xwe. Her çi hemû baş e. Wala hema hûn sax bî dayê Xwedê bilind kê Xwedê hewe qaîm kê. Qemere jî bila gundî û cîran te nas bikin. Wala min wala nêm eyûna te û hîlal meke min cilên me. Wala me jî hoş hatine bî hewe jî hoş. Ez goyî ser çavê min xêr û silame ser serê. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Ez bêjim çi dayê. Navê te bi xêr. Navê me Emîna ye ez goyî. Emîna tu çawa yî tu baş î? Te razî be ser serê min ser çavê min Xwedê hewe bihêlê Xwedê xweşiyê bide Xwedê qaîm bike ruhê hewe Xwedê hewe serbilind bike zaferê bide hewe dayê. Tu her hebî dayê kom. Tu bêdê çi karê dikî hûnî? Mav cîranê min bênigê hatî nê yek du rûniştî erê Xwedê. Nohêle a çêkê jav li vgûgeyê wê el bêji min e çêke. Erê xwe. Qedê te dikin lema ne. Wala camêra baş hemî ji mirovên me ne em gel Tu ji vî gundê de yî an tu ser. Wala o hem mala min e o hem mala min e. Tu kî miletê vê de yî? Hûn hemî tayî ne ne? Em hemî tawanî em hemî birê êkî erê. Tu ji gundê dî hatî vê de an tu her dem vê de yî? Xwe her zîmistan e. Belê. Em ser bilindî em ji her kesî xweştir û xêrtirî û. Ser çava dayika. Qencî em alemêlkî û em Hemî ji iş xwe kirîne û tî mirovên me gele başên û ser çavê diga xwe hatî, ser serê me hatî. Xuda we bê bela bike ser çavê me. Navê te bi xêr. Navê me Heliye. Xwişka Heliya tu çaye tu baş î şela? Walla hema tu kurê xwe sax bî, saxiya hewe mel bê û me jî ya qencil vê, kîrê qence me ewil vê, Xwedê Teala mezin ser biparêzê, Xwedê silamet. Em jî digero, me jî got gund de zirîstîn çi heye çi nîne me hema rast gele em jî hatin. Walla Xwedê kurê te bihêlê û me gel gel em hiş telkî teşekkür telkî Xwedê te gelgê bihêlê. Xwişka me. Kurê te bihêlê. Ke to zerrînê ça vexwe. Me nuh jî ça jî vexwe me hemî tişt. Vexwe. Dev çûrê çi nîne holî tu ti jî hûnê çawa çêkî mesele hûnê ti jî bikî. Holî holî çêkî em ê hêdî heywan. Çêke ko. A. Aha. Ava holî. Xwişka me bila hem hem bişixule deqine hem jî biştexile deqine îş jî ji ber te biçin. Wala a wile. Vê çilê konînê hulî tov derketî hulî xweştir e. Xweş e ere wala Xudo vake xweş e. Wala va rojangê sir bî lê wala va ji duhî ve gele xweş e. Ser çavê me hatî, ser serê me hatî. Ev yê diteqî ne we, ne we yê patlamış mısır. Ev ev ne şiwan e. Ev ne ew e, ne we ye. Dibe ew ne we ye. Ez ji wê nizan. Em ji mal dê heywên em em zot çi jê dikin. Nê bila Xwedê silametiyê bide. Ser çavê me. Bazê te heye on dewar in. Dê me du sê çêlek hene. Xwedê xwekêne ew jî zehmet e hemû. Erê Xwedê zehmet in. Êk bi tu debim û pê ve ye. Sê bizinin û sê çêleminên heyî em ji xwe re xweyî dikî. Ser çavê min ser. Hûn her hebî hûn bibînî xêr û xweşî. Tevê li ser çavê min ser serê min. Dayika Emîno tu her hebî bibînî xêr û xweşî. Menê bide te Xwedê ser serê min ser her du çavên min Xwedê zaferê bide hewe Xwedê xweşî û xêrê bide dayê. Xatirê hewe. Saxbê xatirê te. Min xêr û silame ser ser. Tu çawa yî tu baş î dayê? Dayê fotoğrafê me negirin ez guriyê. Halê te çi ye? Walla ma saxiya rihê heve. Ne fotoğrafê te nagire sadece qemere ye ev. Ne ne. Em dema çekîm dema bername xilas bî em ê niga fotoğrafê xwe hev re bigirin. Tu baş î şila? Ser serê min, ser çavê min hema hîn baş bî ka hîn çelkî hîn baş. Wellahî tu savî dayika min me got ku halê te keyfa te çawa ne? Saxiya rihê heve. Roja te çawa dimeşê? Wan meşê. Ne waya? Ha. Wan meşê. Ama dibor e. Erê Xwedê eman bi stol bi şêvûn bi. Ve çend sal e tu vê gundê de dayika min? Dayika min ve 70 sal ez vî gundê ye de jê derneketî be. Vêca salên borî, rojên borî, ciwaniya borî te çi fêm kir û çi fêm nekir gelo? Xwedê û pêxember in ta xweşî ji me dît û me nexweşî jî dît. Erê Xwedê ez gûyî me xweşî jî dît me nexweşî jî dît. Me qehr û kul jî dît. Çi bi hewe dît yanî? Me çi nemaye me nedît. Nemaye? Ne. De Xwedê silametiyê bide. Xwedê wê dilê te çêke. Pîşiya niho dema 50 sala vî gundê de hewe jiyan ser çi bî mesela? Hewe çawa jiyan dikir hewe çi diçand hewe çi çê dikir? Evil çand me birin çandiye me, maşi çandiye me, genim çandiye me, nîs çandiye me, kuncî çandiye me, ce çandiye me pas xweyî kiriye. Her dem jiyan berdewam e heta. Xwedê her dem jiyan berdewam. Hûn naça zozana hûn çan? Belê wala em çûy zozana me. Kî zozana? Çûy zozanên xwe û xwe. Ha. Bêje bîra te dema zozan tên çi tê bîra te mesela? Xweş bî. Ha, zozan xweş e. Niho ji xwe ne ve 4 sal e ji em 2 sala çûyî. Dîsa tu çûyî. Dema tu çûyî te fekir wa zozana bîra te elbette berê hatiye. Erê wala. Tu qehrî an tu neqehrî? La rehettir bî dinya. Hingê hingê qehr û kul he zehmet bî hebî. Me baril kir, me dewar girê da, me şîv dewar lanî. Niho em niho çûye hema min erebê rojgê çûye me danî wê dê û me tu tiştî nekir. Hûn ji vê dê heta wê dê lingê diçe hingê ne weye? Belê pê dewara me. Çend roja dima rê? 12 roja me baril kir dewamlî. 12 roja. Heta em li çûyî bine ciha xwe hirve. Ya dî em dîsa vêca dustê. Belê. Waral çûyî heta em çûyî vaca hindî ji zozan. Şaxa Hekarya re çay salî bidaxe. Ka tu çawa ne halê te çi ye? Xêr û selam. Ne niza çi bêje ama bes e. Xuda niza çi bêje. Kom e. Car dijî tu bî mêvanê me. Walla walla tewel meke. Rênê daye kom e. Ka bêje tu çawa yî tu baş î? Ser serê min Xuda ji te razî bî Xuda. Me niho mehdê te ji hingê xweştir dît. Hingê tu welî ne rehet tu niho mehdê te xweştir e bêje ji hingê. Tu genc bî maşallah. La hingê gençtir bî ji niho. Na ne tu niho gençtir bî. Erê. Walla paşa ez gû Xuda wal borîne wal. Va her sala me hevdu nedîtî. Erê walla. Ka bêje va her salên hevdu te çawa jiyan borî, dirûm çawa borî, heyat çawa dewam kir? Baş e. Ne waya? Ay wallah ji me zêde ye. Dewla Xwedê silametiyê bide. Tu her hebî dayika me. Xwedê ji te razî be rehmet dê babên te. Roja te çawa diborim? Wallahi îdare baş e. Ne waya? Hema Dilê me xweş e ama. Dewla Xwedê Teala silametiyê bide. Yekî ji dilê we xweş dinyayê memnûn me îlk defa me yekemîn tu dîtî be. Wallah em memnûnî ji Xwedayê xwe ji evda. Em gel memnûnî. Tu her hebî tu bimînî xêr û xweşî de spasê te dikim. Ser serê min ser çavê min xêr û Dayika min tu jî bimînî xêr û xweşî de xatirê te. Razî bi ser serê min ser çavê min Xwedê silametiyê bide hewe. Em ê birayê xwe jî çend pirs bikî. Ne waya. Xwedê û pêxember wekî hema em çî kîrê tu ji ber me direvî. Ka ez bêje halê te keyfa te. Wallahi ema tu sax bi rehmet lê bom. Roj çawa dimeşê hûnî. Baş e Xweda ava ki xweş e rehmet lê bom. Tu çi karê dikî mesela? Xweda ez betal. Erê Xwedê. Tu betalek bûndî. Erê Xwedê ez betal. Ci heçî betal jî nayêne te. Wala min cana ben ne dorî. Na yên betal tê rex ana. Erê Xwedê tê rex. Erê çayel ve xwe okel kin. Te çi bivêl kin. Erê wala. Ama her betalî. Her betalî ye wallahi. Dewla Xwedê quwetê bide. Rehmet lê bo bin te. Wê dî kar û borê heve çawa ne jiyan. Baş elhamdulillah îdare bor. Tu çi îşê nakî yan? Wala ez niho öğrencol bim lê ne şevîsa me heye ez öğrencol. Biye tehtîl ji xwe betal. Tehtîl e belê. Çend roj man gelê nemaza? Yê heftî gamoyê. Heftî gê. Belê. Ê de bila serketin ji te re tu bimînî xêr û xweşî de tu her hebî. Selamet Xwedê şeva razî be rehmet. Spasê te dikî birayê. Xwişka min navê te bi xêr. Navê min Perî ye. Xwişka Perî tu çawa yî? Tu baş î şila? Xwedê ser çava Xwedê ji te re. Tu çawa yî? Wellahî dibûr em jî deşt û zozan, çêl û çiya, gund û bajar digerên her dem Botanê de. Belê. Me jî got em ê birê xwe me de gundê Zirîstîn ka hûn çi dikîn, hûn çawa nin? Tu nake em gul bê dê pezê xwe xweyl kî, heywanê xwe xweyl kîn û. Tu ji kî miletê yî tu? Ez ji miletê Taw me. Tayo, ser çava, ser serê birayê xwe xêr û silamet. Jiyan heve gunda yanî ser çi ye? Xwedê em zeraeta xwe li çêkî, em heywanê xwe xwe li kî, em zarokên xwe xwe li kî û em çi kî? Roja te îro çawa borî? Xwedê roja me îro gelek xweş e. Mesela te îro çi îş kir? Xwedê me mala xwe lêk dû da û firavîna xwe çêkiye û erê Xwedê wayî çi kir? Xweş borî îro. Erê Xwedê şikî xweş e. Tav e jî ji xwe dema hema tav dinya germ bi xweş e. Erê Xwedê tav jî xweş e û. Rast e. Û maşallah pîşiya te jî ev Çiyayê Cûdî ye û tu cana çî an tu naçî? Na wala tu cana çime çiyayê Cûdî. Erê wala. Te mereq nekiriye tu biçî bigerî. Xwedê ez mereq jî dest min nakeve ez biçim wê. Erê Xwedê. Ema nêzîng e. Bûne ez nika biçe nel destê xwe Ez meha vê biharê te xwe li cûdî betal kî. Te têr lê bigere yanî. Heta tu hesana re derkevî. Erî. Ne waya? Gel destê xwe milkarî ez biçim. Ne waya? Ere wala. Ê de bila Xwedê silametiyê bide te xwişka me, tu bibînî xêrê xweşî de. Oxira hewa xêrê be. Sax bî spasê te çi xatirê te. Serfirêz bi ser çavê. Sax bî spas. Xwe tu çawa nî? Ser serê min, ser çavê min hîn gel xêr hatî xwe û ekîba xwe ve û ser serê min û ser çavê min û hîn her hebî û hîn sax. Zehmet e ne zehmet e çêkirina wê? Zehmet e çêkirina wê lê ma em çi bikî erdê me ne me ji veda em bêjî xisarete ma em ji gê çêkî dî heywanê xwe û. Wê çêtir tunî ne. Erê Xwedê em û bi şixul ji xwe re şixul baş e şixul saxlem e. Xweş. Erê wila serfirêziya dinê û axretê ye û ê. Ca tu arê xwişka min nakî ma? Na wala ez arî nakim. Misirê wê ewa ji xwe re çêdike. Dewla Xwedê silametî. Min got ez ê arî kin nehêliş. Ca hevalên min ê qemerecî jî du sê geh hene. Em ê hemîçka ber dike bila hemîçka arî te bi çi xilas bi belayê ji te vebe îro. Bila arî min nekin wî ser serê min ser çavê min hatî het ku hewe çêkirî hûn gel xêr hatî Ser çavo, ser sero. Tu jî bibînî xêrê xweşî de xweşka me. Ser serê min, ser çavê me, hîn xêr hatî, hîn gelek xêr hatî. Bê temaşevanê hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe gundê Zivîstîn binyat Çiyayê Cûdiyê min re da hûn pişme dibînî Çiyayê Cûdî berf girtiye çend nêrînên birayê xwe em ê bisînîn Bira navê te bi xêr tu xwe bidî nas Beşîr Beşîrê Temer. Birayê Beşîr tu çawa yî tu baş î? Ez baş e Xwedê ji te razî be. Tu gelek sax bî ser serê matî ser çavê. Sax be birayê Beşîr. Hûn çi milet în? Tu xwe bidî naskirin? Em miletê Teyan î. Belê. Em Tey ne. Eslê xwe em Tey ne. Belê mamo. Û em Teyê Kurdî ne Teyê Erebî. Ser çavê mamo. Miletên Zirîstîn dewm û bijê gelo. Jiyana gund e Zirîstîn. Pêtir pêtir ser çi ge mesela? Xwedê wekîle jiyana gund ser ziraetê ye, ser heywanxweyîkirinê ye. Xwedê jiyana gund ser vê ye. Çal ji me ji xwe re dişixulin, ji xwe re tişt û mişt e, pîstanan diçînin, mesela ziraetê dikin, misir diçînin, pênbîl diçînin. Ha ziraet jiyana gund ser vê ye. Ew ji giran e Xwedê hêdî xenika gubrî bikir. Xenika mazotî bikir. Xwedê tu qirîs heye Xwedê tu huzîr nîne. Xwedê tu xweşî nîne. Xwedê feqîr û zar birçî ne. Te zanî? Vêce ma a hemû. Wey zaxuya gotî xir mişkîle ya. Tu xwe mesela tu vî gundê de ve çend sale te jiyan kir tu Vî gundê hev gund çend sal e ava bî tê bîra te? Çi tarîxê ava bî ez niza ez tarîxa nin. Nayê bîra te ev gund çend? Oy min nayê belê min tê bîrê malên me em koçer bî em dira hev warkoza me hebî em li wê derê bî hê kona de boy min sax bî mamên min sax bî em li çoy zozana û em li hatî deştê û û me dexl li çand û me palê kir û me me şixle şo me cencere li kir û Me ev ne ji hemî dîtin. Xwezga wa rojên berê ne we? Ew wala bila Xwedê hingî ji nû xweştir bî. Piçkî huzîr hebî, piçkî bawerî hebî. Nû Xwedê bawerî nîne. Xwedê ewlayî nîne. Xwedê wekîlê hema ez bêjî te çi Xwedê me. Xwedê merbê xweşî hebe, merbê tifaq hebe, merbê êkîtî hebe, merbê em têk de robî rûynê xweşiyê bikî. Me ev tiştên holê li vê. Hûn ji vê de heta çûn zozana, zozana heve milê şaxa Hekariyane zaten. Hûn hûn ji vê de heta de lingê diçin ne waya? Ey Xwedê em lingil çûyî. Em hingê lingil çûyî. Em çi me roj gil danî ha ha milê hey zîre. Ji vê de heta şaxa Hekariya derê hûn lê disekinî navên we tê biko ji me re bijî. Her karim bijî. Kerem kir. Me em çi me danî Sêrego. Hewaya hem milê he. Em çi me danî Xirabalîsa. Ev eşkêre û hirve ye. Em çi me danî Dûvê Red. Ew dira nû mala Ehmedê Silêman û Ewlê. Mal danî dûvê red. Em ji wê dil çûyî Şirnex. Em çû xora Şirnex, hawa li vî milê Şirnex em çû mal danî wê dirê. Em ji wê dil çûyî mal danî besta warê Şere. Em çûyî mal danî besta Hincî. Em ji wê dil borî çûyî mal danî besta Çemê Sûs. Em çûyî mal danî besta Çemê Cûnî. Em çû mal danî Germavo. Beska binê Sêvgê hebî Germavo hebî mal danî wê dê. Em hewal ketî mila mêrgê erdê xwe zozana me bî em hewal ketî wê dê em bica li wê dê cihê me ew dere bî te zanî. Heta dorê heyvgî holê em li moy li wê derê û em bica li wê derê em bica derbaz li bî av giwal wê derê bi ava karê masî rû heye li wê derê erdê me ye ho. Em bica li wê dî derbazî bî em çû wî milê bica minteqa Şaxê. Em bica çû derbazî bî minteqa Şaxê. Bica li wî milê çêlê jina hebî sirtê, çêlê jina hebî girê hesina hebî em zozanî me ne li wê derê. Ber wê de xomar bî, ber wê de erdê xelîla bî wê de. Wî milê girê soyê xabişta bî. Derê gerê ya xêrga bî. Û vî milê ser me re ya ya kiça bî û hema holê bî. Xwezga wa roja. Xwezga wa roja. Me hemî anîn bîra te û bîra yên emrê te de wa da war û war geroyîn û her şêv danîn wargê me anîn bîra war jî ne waye. Me ji çoya emrê me ji hevalê me hema. Elhamdulillah muhim be şehîd mehdê te xweş e wela. Heftiyê borî te zanî erê wela heftiyê borî ye. Bikane za heftû çend e? Ka sê, çar, pênc ka çi ye? Xwedê Teala emrê dî zîdetir xweştir bide te, Xwedê huzûrê bide û me holê wextê te stan jî tu gelê sax bî, tu her hebî. Dişkare Xwedê re hevalê me heme. Hema tifaq hebya, êkîtî hebya, bariş hebya, xweşî hebya, huzûr hebya. Ha Xwedê me ev bil bê, ev xweş in. Erdê huzîr, edalet, huzîr, xweşî lê nebe, xwedî xweşî li wê dê naçêbe. Dewamlî nexweşî wê hebe. Niwa ya niwa. Em çi bikin? Xwedê ji hemî tiştê pêtir huzîrê bide, tu bimînî xêrê xweşî de xatirê te. Amîn. Ser serê min, ser çavê min, xwedê ji te razî be. Tu ser çava hatî, ser serê min hatî Mihemed. Walla şêvê dî xwedê Tu li koliya ne nuhu bî. Ka çi got hingê got wela baran nayê. Baran nayê. Pêşiya baranê em koliya. Pêşiya baranê min got xweda min got ma hema ev ev çi hemî dera cagê nayê nime şêbê dî. Qismet îro em bî mêvanê te ne. Îro tu hatî nime. Tu her hebî. Ser çavan. Tu sax bî, tu bimînî xêrê xweşî de xatirê te. Serê min ser çavan. Doyê navê te bi xêr tu xwe bidî nas Ayşe. Ka Ayşe tu çawa yî tu baş î Selama ser serê me ser çavê me Xwedê Teala te bihêle Xwedê Teala yê me ji te razî be. Tu jî ji gundê Zirîstîn ve çend sal e tu vê gundê de dayî ka Ayşe? Gundê Zirîstîn belkî hema ha pênciyê jî çêbibe. Erê. Ve qeder ge tu. Erê Xwedê. Oca va 50 sala de heve çit kir û heve ço çit kir. Ma me nekirî me poleyî kir me bêrîl kir me Em çûyî zozana dîsa dîsa em rûniştîne qewê deştê dîsa em çûyî zozana. Niho Xwedê em ên dîsa heyvên ji xwe re xweyî dikî û erê Xwedê. Tu çi heywana xwe dikî? Xwedê paze, çêlek in, bizin e, hemî ji me ye hey şikir ez gorî Xwedê be. Devra Xwedê bereketê bide, Xwedê silametiyê bide. Bêje tu tenê dikarî peyvînan xalê beşî arî te dike. Xalê beşî jî arî me dikin û zarokên me arî me dikin û. Dibore diqedê. Dibore li qedê erê Xwedê tişt de. Giraniye mo hingî bikine ki mo şeq dernakeve. Erê Xwedê be pez bi zeraet bi çi be hema her erê Xwedê me erê Xwedê. Xwedê silametiyê bide. Niho birayê Berşî me ji xwe reportajê stand. Bêje birayê Berşî ve çend sal e hûn zewicî hev re? Çend sal e? Wala 50 sal tê he. Te kî de birayê Beşîr dît? Way an Wallahi bilay min nedîtibî zemankî mala boyê min herebî. Erê. Û cem çûy em çûy va gundên jêrî Silopya. Belê. Û hat ez ji xwe re dît ez. Wê to dîtî an te ew dît? Walla bilay wî ez dîtim. Erê Quran. Bêje got Lazim e tu bibî malxwê malê. Wala bana şiva me egim got. Qismet çêbî welî ne weye. Qismet ey wala şikir zarokên me çêbî û. Çend zarokê te hene dayika min? Xwedê zarokên me şeş heft kurik in û sê keçik in û. Xwedê silametiyê bide emrê dirêj bî ya Rabbî. Xwedê. Neviyê te jî çêbîne ji xwe. Neviyên me jî şikir wên heyî û erê wala. Navê te çi ye? Eyşe he ev xanim e. Were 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 xanim. Çavê speh ye. Êda bila tu her hebî. Tu bimînî xêrê xweşî da xwişka me û xatirê te da. Xêr û selame ser serê min ser çavê min. Bêl temaşevanên hêja em dengê Botan hîk ked û xebatê xwe li gundê Zivistîn, Binyat Çiyê Cûdiyê Mirada em dikin. Çend gotinên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe me hemî standin. Çend ciwanên gund hebî me gamê pirsê şo jî bikî. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Belê, navê min Mazlûm e. Nav dinê bi vî navê dewlemend û pîroz tu ser her du çavê min bî mêvanê dengê Botan. Ey wele tu gelek sax bî Mihemed bira hûn ji ser çava hatîn hûn û ekîba xwe tev hûn ser çava hatîn. Sax bî. Tu çi karê dikî jiyan çawa dimeşê? Xwedê birayê Mihemed me meytebe xwend me unîversîte ji dort yillik xwend. Niha ez betal im îşê gund hebim ez alî birayên xwe dikim û weydî ez ê Atanmiş nebûme. Yanî çar sala zanîngah jî te xilas kir hê cihê xwe de hê tu li mal yanî. Erê Xwedê ez çû yurt dışı ji piçekî îngilîzca min ji heye. Belê. Lê bêrgo me de îş îmkanı piçî zeîf in. Tu zanî fabrîqe nîne, şîrketên mezin nîne, em başvurmuş bikî bireysel olarak. Belê rast e. Erê Xwedê durum hûlê ye. Te bes malê yî. Erê Xwedê niha ez malê me bes betal im. Dewla riya te vekirî bî şila. Rehmet dabên te. Te çi bêlim xwend te çi? Min îşletme xwend. Belê. Belê Riya te vekirî bi tu her dem xêrê xweşiyê de bî. Rehmet dabên te birayê Mihemed hûn ser çava hatî. Tu sax bî spasê te dike. Bira navê te bi xêr? Xêredîn e bira. Bira Xêredîn tu çawa yî tu baş î şila? Sax bî serê min Xwedê ji te razî be. Tu xêr hatî tu çawa nî tu baş î? Welleh em jî digerin. Keyf keyfa me ye hema hûn baş bîn em baş în. Welleh tu sax bî elhemdullah em jî baş î. Me jî got em îro birê xwe bidin gundê Zivistîn. Gundî û cîran ka halê we çi ye, jiyana we çawa dimeşe? Xwedê baş e elhemdullah tu siqintî nîne. Keyf keyfa me hîn gel xêr hatî. Tu sax bî. Tu çi karê dikî bira? Xwedê ez canan li çi Iraqê li te bira. E belê. Bes bes Iraqê. Belê. Zaxo, Duhok, Erbîl wa de ne? Na de sadece Zaxo bira. Zaxo tune. Belê. Tu ne xwe xwe nawestînî o ne? Ne Xwedê em xwe nawestînî. Riya kurt hema tu çi? Erê Xwedê riya kurt e û kesmên Silopiyana ji xwe me bivêje em nika biçî vadên. Belê. Çirme tu dikarî biçî hemî dera? Ne erebe siqintilî ne. Belê. Erebe ya bên yapma ne nexwe. Kesmên Silopiyan kevnin kotek gihê Zaxo. Erê wala. Yani dehf û hêviya û dua diçin. Kotegiye kotegiye tu cargî bê tê bînî. Erê. Wala em dibînî maşallah hine erebên dûr so diçin bawer bike. Yani tekelê wa dûr so hine bawer bike ser can diçin. Erê wala eynî wele malî me ên Silopya Zaxo ne erebên kevnin û kotegî li çûl tê. Belê. Ê bila tu her hebî spasiya te dike tu bibînî xêr û xweşiyê de birayê. Tu ji ser çava hatî xêr û selamet hatî. Ka me pirsê ji hevalê birar jî bikî ka tu çawa yî tu baş î xwe yê. Kupalê Heyzeran. Sax bî serçavê min, hevalê hêja, ku hûn xêr hatî, Halê te çi ye, tu çanîn baş î baş în têk de. Tu sax bî ser serê me. Sax bî serê min. Kupalê Heyzeran ev jev yê tu pê tijî kî, tu şivaniyetî, pazar, ra. Çend kewal yê me heye, ez ji xwe pê mijûl kî, çi îş ket nîne hema me ji xwe di wî çarpazî ve mijûl kî, erê Xwedê. Bes tu ne pas xwe dikî ne? Erê Xwedê hene zeraeta dêmî ji heye ya avî dêmî têk de em wê ji kî tu. Tu çi diçînî tu ça? Nîske genim wele nîs ne lê cew û genim e û hegî biqedê pambiye û misir e û ev tiştên zeraetê. Bila Xwedê quwetê bide te. Te îsal çi çandiye vê? Xwedê me îsal hene genimê çandî hene ceyê çandî. Û ez vî heywanê heve mijûle. Başta re em pê tê girîng ce lazim e ne waya? Erê Xwedê ce lazim e. Tu bidî bazî. Ce ji lazim e û genim ji lazim e. Erê Xwedê. Bila Xwedê Teala silametî ve vî bihar Xwedê hestî be. Ca şîr vade heşîn bibe hêdî tê berdî çolê pazê xwe. Ne hewce tu malda xwe yê bikî û ce û filan bidî ge wine? Înşallah Xwedê hestî me welê li bare hema ev heyva jê derkeve min berdî ji derve hegiye Û ne ve baran hat û rehma wî dinya ava bî û e. Me welê li bere xwe de eske. Tu her hebî, tu bibînî xêr û xweşî de xatirê te. Matî ser serê matî hevalên xwe ve saca xêr û selamet Xwedê selametiyê bide. Spasê te ki tu her hebî. Xwedê bê bela bike înşallah. Ser serê me. Spasiya heval. Bel temaşevanê hêjem dengê botan ked û xebatê xwel Gundê Zivîstîn binyat çiyê Cudiyê Mirada em hatine dawiya bernama xwe. Pêşiya rojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida dîsa mêvanê mala hewe ne, silam û rêz şehra xatirê hewe.